Rêjeya xwendina pirtûkên Kurdî her sal zêde dibe. Salê 1000 kitêbên Kurdî tên çapkirin û bisaya xwendinê zimanê Kurdî jî di civakê de geş dibe. Di nav civaka Kurd de xwendina pirtûkên Kurdî her ku diçe zêde dibe. Ji weşanxaneyan berhemên girîng û yên ji hev bi qîmettir derdikevin. İnsanê ku pirtûkê Kurdî dixwînin însanê îdealîst in biçekî yanî bi eşq dixwînin, jî hez dikin dixwînin. Li çelûyek weşanxaneyan salê 1000 pirtûkên cuda yên Kurdî tên çapkirin. Sala 2020 da îdî weşangeriya Kurdî her pêş çû salê hindiktirîn 1000 cure pirtûk têne çapkirin li weşanxaneyên Kurda da. Ev jî tê nîşaneya ku weşangeriya Kurdî bi xwe re xwendevanên Kurdî jî tîne. Xelkê Kurd êdî çîrok, serpêhatî, helbest, dîrok û edebiyata xwe bi kurmancî û zazakî dixwînin. Lê divê herî de em dikarin bêjin berbixêrîkî başî heye eleqe bi dîroka Kurdî, bi çanda Kurdî, bi edebiyata Kurdî, bi zimanê Kurdî jî heye. Em hêvî dikin ji vir û pê ve bêhtir baş bibe. Di nav civakê de xwendin û nivîsandina Kurdî her ku diçe zêde dibe. Weşangeriya Kurdî jî gihaşt asta xwe ya zêrîn. Weşangeriya Kurdî serdema xwe zêrîn de ye. Ji notuyek heta niha yani 33 sal dema herî bi istikrar de tarixa Cumhuriyetê de. Yani tarixa Cumhuriyetê dema em dilin berxwe yani 3 salê dawîn da tiştê ku li ser Kurdî hatiye kirin wan dewrê berê de qet nehatiye kirin. Yani 3 salên dawîn da em bêjin ew qas weşanxane tune nebûn zaten. Dev ji weşanxane ber li pirtûkê Kurdî tune nebûn. Ev jî tabî Rönesanseke tabî yani şertê ku Tirkiyeyê em dizanin tiştekî qet tune û carekî de em ew qas pirtûkçê bibin. Îsal sî weşanxaneyên Kurdî beşdarî pêşangeha heştemîn a Diyarbekirê bûn. Nivîskaran di pêşangehê de pirtûkên xwe yên nû îmze kirin.